Bale hevrên hêja em ê li ser van hilbijartinên pêşvextê Tirkiyê bisekinin. Me dixwest em sê partiyên sereke werbigirin ji CHP û HDP û AK Partiyê. Lê niha du mêvanê me ji CHP û HDP amade ne. Em ê pirsiyarê xwe arasteyî wan bikin. Birêz Adnan Yücel şirovekarê siyasî û kesayetiyê nêzîkî CHP'ê li Enqerê gel me dibe. Her wisa birêz Ziya Pîr parlamenterê HDP'ê yê Amedê jî Ew jî li gel me dibe. Destpêkê em ê herne ce CHP. Birêz Yücel demaya baş niha ev hilbijartinên pêşwext ji bilî AKP bo hemiyan surprizek bû. Gelo amadekariyê we hene ku hûn bikaribin van hilbijartinan de bi awayekî baş beşdar bibin yanî amadekariyê we wê çawa bibin? Têrê bike ev dema ku maye? Ne tenê bo me ji bo Tirkiyê rojnamevaneke min di encamekî de ev ne hilbijartinek e, hilbijartineke zextê ye, fişarê ye. Weke bi gotinake tirkî ji agir revandina mal û milkan e. Di rewşekê de ku rewşa tengezariyeke aborî heye û rewşa tengezariya debara hemwelatiyan heye, hikûmet pêşiya hilbijartinê vekir. Her roj çunkî roj bi roj rej wext di ber li dijî desthilatê birêve diçû pêş diket. Ji ber vê yekê xwestin bi hilbijartinan pêşwext vê firsendê firsetekê nû biafirînin. Hikûmetê ji ber operasyonên li dijî FETOyê di dema xwe de batine kirin lê hikûmetê hilda pêş hêviya xwe bi operasyona Efrînê ve girê dabûn. Bi wekî ku medyaya Tirkiyê daye nîşandin, operasyona Efrînê ne operasyoneke wisan qehremaniyekê bû, ne yê lehengiyê bû. Çapemeniyê ev weke zafer û serkeftin da nîşandan. Raya giştî jî ji ber ku hindek ji beşa raya giştî wisan lê mêze nedikir, naçar man biçine hilbijartinê û bi nêrîna min li gel Dewlet Baxçelî jî di nava şêwirekê de bûn. Serokkomar Yên ku hilbijartinên pêşwext dixwestin bi xayintiyê bi nav dikirin hem Erdogan hem Baxçelî lê Baş e yanî Birêz Yücel niha her çi be yanî bi çi serdemekê be niha hûn berev pê hilbijartinan diçin hem ê serokomariyê ne hem jî yê parlimanê nin. CHP yanî xwe nêzîkî Îyî Partiyê dike. Hûn ê bikaribin bi hev re yanî CHP û Îyî Partî dê bikaribin bi hev re hevpeymaniyekê bihêz çê bikin yaxud grûbên din jî yan aliyê din jî dê bixine nav xwe? Naçar bûn ku îtîfaqekê bikin. Ji xwe niha partiyên ku hene MHP û Büyük Birlik û her wiha bloka na ya berê ne ew dê bikevine devrê û naçar in ku îtîfaq bikin. Tu bijardeyeke wan din nîne. AK Partî, Baxçelî û yên din û her wiha û CHP bi vî awayî du bere hene û dê Îyî Partî û Saadet jî di nav de hebe û her wiha de HDP jî dê di nav de hebe. Lê ev e dê bibe dê bibe tifaqekî çawa navê wê wê çawa be di hefteyên pêş me de dê zelal bibe. Ji xwe îro ji hilbija ji CHP 15 parlamenter Îstîfa kirin derbazê Îyî Partî Yanî bibore birêz Yücel min ew fehm nekir yanî niha hûn yanî CHP, HDP, Îyî Partî û Saadet Partî hûn hemûyê bi hev re hevpeymaniyekê ava bikin? Ji aliyekê ve ev bloka dîtir ji aliyê din ve jî Recep Tayyip Erdogan û Devlet Bahçelî yanî AK Partî û CHP wê hebe. Pirsgirika ku digotin bekaya dewletê pirsgirika Bahçelî bû yanî ya Anûra Bahçelî bû. Baş e Kek Yücel ez ê vegerme cewe lê ez biçime gel Kek Ziya Pîr parlamenterê berê ya HDP'ê. Kek Ziya ez yanî qasî ku min ji axaftina Yücel fehm kir hevpeymaniyek di navbera we û CHP û Îyî Partiyê û Saadet Partiyê de dê çê bibe. Yanî HDP berê ji gotibû ku deriyê me bo hemû vekiriye CHP ji nav da. Lê HDP gel Îyî Partiyê jî amade ye ku hevpeymaniyê çê bike? Niha niha birêz mêvanê we ka beriya niha ka çi got bi rastî min baş nebihîst lê ez dikarim vê yekê bibêjim ku niha pêwîst e em van hilbijartinan weke du hilbijartinên cuda binirxîn yek hilbijartina parlamenteran e û yek jî ya serokkomarî ye. Ji bo parlamenteran heya niha tu pêdiviya me bi hevpeymaniyê nîne, ji xwe em benda 10% derbas dikin, niha tişteke wisan di rojeva me de nîne ku em ji bona derbaskirina benda hilbijartinan ji bona xwe hevpeymaniyê pêk bînin. Lê di heman rojê de hilbijartinên Serokkomariya Tirkiyê jî wê birêve biçin. Wê di gera yekemîn de helbet wê partiyên siyasî berbijêrên xwe derbixînin, lê di gera duyem de dema ku tenê du berbijêr man ku weke alternatîf, Helbet HDP jî neçar e ku biryarekê bide. Li vir de wê hevpeymaniyek bikeve rojevê. Eva tiştek asayî ye. Lê HDP îro ku rabe bibêje ez ê filan yan jî bêvan partiyê re hevpeymaniyê çêbikim eva rast nabe. Ji ber ku mebdeyên me hene. Yek mijara çareserkirina pirsgirêka Kurd heye, ya duyemî demokratîkbûyîna Tirkiyê û rakirina rewşa awarte û azadkirina 5000 hevalên me heye di zindanan de. Evana jî di çarçoveyê hindek protokolan de pêwîst e bêne kirin û eger ev mebde û her wiha di mebdeyên demokratîk de eger em li hev bikin wê demê wê demê hevpeymaniyek ji bûna gera duyemîn ya hilbijartinên serokkomariyê dibe ku bêne kirin. Lê lê li gorî min pêwîst e ev yeke çêbibe ku ev ê çawa bibe û li gorî rastiyên me di cihê xwe de yan ne weke Îyî Partiyê mirov nikare ji niha de bibêje. Li gorî mebdeyên HDP'ê niha kîjan partî dikare li gel HDP'ê bikeve nav hevpeymaniyekê bo hilbijartinan? Niha li vir dema ku em behsa hevpeymaniyan dikin bila kes şaş fam neke, ez bi rastî ji bona hilbijartinên parlamenteriyê dibêjim ku tu hevpeymaniyek di rojeva me de nîne, lê ji bo gera duyem a hilbijartinên serokkomariyê dibe ku behsa hevpeymaniyekê bê kirin, ev jî di nava yên ku li nav bereya nexêr de cihê xwe girtiye û mebdeyên demokratîk ji bona xwe esas wergirtiye. Wê berbijerê wan eger li gorî mebdeyên me jî guncaw be û em bikarin li hev bikin wê demê em ê dengê xwe bidin. Baş e, eger bo hilbijartinên parlimaniyê HDP hevpeymaniyê naxe rojeva xwe de, gorî anketa dawiyê ku mak çêkiriye HDP jêr barajê dimîne, jêr bendê dimîne yanî 9%. Hûn vê anketê berçav digirin yan na? Ku hûn dizanin ku ka ew navenda MAK'ê girêdayî kî ye û çi amar belav kirine. Niha di destê me de hejmareke zêde ya rapirsî û anketan hene û di tu yek ji wana de em di bin 10% de xuya nakin. An 10, 10.5 e û 11 ye û gelek anket hene ku CHP û AKP jî dayne encamdan hene ku baweriya xwe pê tînin. Niha em li ser benda 10% ne û yek jî hên ku du meh mane ji bona hilbijartinan ew jî ji 10%, 10.5, 11 ne lê dengdêrên nû hene û berbijêrên nû hene û her wiha dengdêrên berfireh yên Kurdan hene. Kêm zêde em pêşbînî dikin ka dê deng ber bi kîjan alî ve biçin. Lê em bi awayeke hêsan em ê li ser 11% ve bin wisa xuya dike û dibe ku em nêzîkî rojê hilbijartinên berê jî bibin. Kek Ziya tu gel min bimîne em dîsa vegerine cem birêz Adnan Yücel. Birêz Adnan Yücel berî niha yanî berî ku ev mesela Îyî Partiyê bikeve rojevê û parlamenterê CHP'ê derbasî nav Îyî Partiyê bibin ji bo ku bikeve nav hilbijartina beşdar be, mijara hevpeymaniya CHP û HDP'ê gelekî di rojevê de bû. Yanî piştî derbas yanî nêzîkbûna we li gel Îyî Partiyê mera dikare bêje ku CHP çavê xwe li ser HDP'ê de girt? Nexêr, li dervey îtîfaqê nikarin li dervey îtîfaqê bihêlin. Çunkî ne di warê matematîkî de ne di warê mantiqî de ne rast e. Lê dibe ev tişt jî çêbibe. Baş e yanî. HDP. Baş e yanî niha HDP ji bo îtifaqekê prensîbek. Belê. Nerazîbûnek li dijî HDP'ê heye dibe ku prensîbek û yan jî îtifaqekê navlênekirî çêbibe. Baş e niha HDP prensîbekê gele sereke heye ew jî çareseriya pirsa Kurd e. CHP digot ku ez çar sala de dikarim vê pirsê çareser bikim. Em ê piştre formûlê ji pirs bikin lê Eger CHP tiştekî wisa bixwaze, Îyî Partî ku ji MHP'ê cuda bûye, raboriyayê kifş e, berpirsê wê, serokê wê, nerîna wê hemberî pirsa Kurd kifş e, ew ê nebe rêgir ji bo we? Bêguman ne îtifaqekê li ser daxwaziyekê ne, li ser esasê şertan e. Ji lew re her kes dê li aliyekê de bête cem hev. Hem di vê çarçovê de hem CHP hem HDP hem Îyî Partî naçar e ku gotina xwe nerm bike û di cihekî de were cem hev. Ji ber ku şert û merc vê disepînin, ev ne da îtifaqekê ser esasê daxwazê yan hilbijartinekê ye. Û wekî me berî jî got ev hilbijartinekê ne dahate pêşbînîkirin bû. Ji lewra jî di vir de divê hemû kes fedekariyekê bike û bi tevê dengderên xwe bişêwire û di îtifaqekê de bête cem hev. Û dibe ku nava vê navê vê îtifaqê CHP û Îyî Partî be yan jî HDP be û li gel Seadetê be. Her wiha dibe ku navê îtifaqa Komarî û yê îtifaqa Demokratîk be. Dikare dikare bêje dikare bibêjin îtifaqa parlamenteran. Îtifaqekî ku demokrasiyê biparêze. Parlamenteriyê biparêze. Baş e. Em ê biçine gel Kek Ziya. Kek Ziya niha CHP CHP got ez hetanî çar sala dikarim pirsa Kurd çareser bikim. Yek bi raya we yanî îradeyekî wisa siyasî li Tirkiyê heye ku bikaribe ev ê pirsê ku îdî wekû pirsa Filistînê lê hatiye çareser bike? Na em weke siyasetvan em neçar in ku vê îradeyê herî dawiyê de bi dest xwe bixînin. Piştî sed salan çi îro çi sibê wê mîsoger ev pirsgirêk çareser bibe ku ev pêwîst e mirov bipirse ku gelo ev pirsgirêka Kurd çi ye û ka li Tirkiyê zemîneyê çareserkirina vê heye tune ye û Kurd ka çi dixwazin eger hûn bipirsin yek Li gel dîrok dixwaze ku li gel dîrok û mêjûya Tirkiyê rûbirûyê hevdu were û û a duyemîn jî em dibêjin ku daîm em dibêjin ku serwerî di destê milet de ne dema ku em wisa jî dibêjin ku vi milet weke miletê Tirk pênase dike di destûra Tirkiyeyê de vê yekê pêwîst e ew pênaseya peyva miletê Tirk bê guherandin û ji ber ku Ereb û Kurd û pêkhateyên din jî xwe di nava destûra bingehîn de bibînin. A duyemîn, a sêyemîn jî pêwîst e Kurd bibine hevbeşeke vê serwerî û hakîmiyetê û ango rêveberiyê û Kurd jî pêwîst e bibine şerîkê vê tiştê û Kurd bi cewherê xwe li Tirkiyê pêwîst e bibin Kurd. Ku weke ji aliyê serokkomar, serokwezîr yan jî ku eger bixwaze bibe sermayedarek pêwîst e bi cewherê kesayeta xwe ve bibe xwediyê wê meqamê û pêwîst e di vî warî de rê bêne vekirin. Eger di van waran de lihevkirin hebe, li hev tê bigihin, wê çaxê siyasetmedar dikarin li ser vê zemînê gotûbêjên xwe bikin. Dibe ku çar sala jî dirêj neke, wan gotiye çar sal, lê dibe ku nava şeş meh salekê de jî ev guhertinên destûra bingehîn bêne kirin û ev pirsgirêk çareser bibe. Li cem CHP'ê hebe ku bikaribe çar sala wek rast e, bixwazin çar sala kêmtir jî çareser dibe. Bes ew formula li gel CHP'ê hûn dibînin? CHP ev yeke gotiye ku ev e weke dirûşmekê ye û heta mirov dikare bibêjit ku niyeteke baş be jî ku birêz Kiliçdaroglu behsa vê yekê kir, behsa çi kir, armanca xwe çi bû û yan jî ka bi rastî Kiliçdaroglu ji pirsgirêka Kurd çi fam dike em vê jî ya rastî nizanin. Lê li ser zemînê ku me axiv em baxivin em dibêjin ku dibe ku çar sala jî dirêj neke û. Ev hemû pirsgirêkên bineretî bêne çareserkirin wê demê bi rakirina astengiyên destûrî û yasayî ve dikarin di nava du salan jî yan çar salan jî çareser bikin. Eva pir zêde girîng nîne. Tişta girîng ew e ku ev pirsgirêkên yasayî ji holê rabibin û û bi wî awayî çareser bikin. Baş e em biçine gel aliyê CHP Birêz Adnan Yücel. Birêz Yücel em werine ser namzedê Serokkomariyê. Îro hevdîtinên CHP li gel Îyî Partî heye, piştra serdana wan bo Saadet Partîsî heye. Îhtimala vê yekê heye ku bikaribin Abdullah Gül weke namzedê Serokkomariyê ji bo van partiyên we bê diyarkirin. Yanî ev mijarek wisa bijardeyek wisa di rojevê de heye? Ew deng naçe kek Adnan birêz Yücel pişî ku amade bû. Em biçine gel kek Ziya Pîr. Kek Ziya bo ew ê bo namzedê Serokomariyê HDP çi difikire? Bijardeyê wê çi ne? Di navê bijardê de navê birêz Demîrtaş heye yan na? Şimdi şimdi partimizin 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 yetkili organları Niha ew organên serdest yên partiya me heya niha ev mijar gotûbêj nekirine. Sibe yan jî heta roja çarşemê wê ev gotûbêj berdewam bin. Herî dawiyê jî wê meclisa partiya me vê mijarê gotûbêj bike. Lê eger ku di gera yekemî de em kesekê bikin berbijêr, ew ew berbijêr yên ku di rêza yekemî de cihê xwe digire helbet Birêz Demirtaş bi xwe ye. Baş e, we berî niha we gotî ku em bo hilbijartinên parlimanê hevpeymaniyê nafikirin lê bo serokomariyê hûn diyar in difikirin. Eger hat û bêjin namzedê ev hevpeymaniya ku çêdibe gel CHP'ê. Ewan ya ku zêde rojevê de navê Abdullah Gül e. Namzedekî wisa HDP dê piştgiriyê bide yan na? Şimdi bu tabii ki çok henüz spekülatif bir soru. Hîn eva mijareke ku bi temamî ne binê wê nehatiye dagirtin ku eger di gera yekemîn de berbijêrek me hebe helbet di rê di gera yekemîn de em ê behsa wî bikin lê di gera duyemîn de ka wê kî dijberiya Erdogan bike ku eger Abdullah Gul be jî Helbet em ê ber bi dengdêrên xwe ji bona ku dengê xwe bidin Abdullah Gul, em ê hewl bidin ku wana qanî bikin. Lê ez dixwazim behsa vê yekê bikim ku em niha bi berdewamî di nava gel de in, bi taybetî ez bi xwe niha li Amedê û dewrûberê wê di nav kar de nim. Eger ku li ser partiyan de berbijêrek bê destnîşankirin û ew jî wek Abdullah Gul bê, Wê demê zextek jî wê li ser me hebe ku em piştevaniya Abdullah Gul bikin ku ev ev zexte ji binî ve li me tê kirin û bêyî ku Abdullah Gul biryarê li ser vê yekê bide eger mirovê behs bike wê şaş be. Baş e. Gelek spas bo Birêz Ziya Pîr, Parlamenterê HDP'ê li Amedê, her wisa Birêz Adnan Yücel, kesayetiyê nêzîkî CHP'ê ku ew jî li Enqerê bi me re bûn. Spas dikim.